خارنên di werzê zistanê da dihêne xarin li bajarê Mosulê xarna Bormayê ku xelkekê zor demê spêdê evê xarnê dixwin û her tirarek bi kojmê 1000 dînarên Iraqî dihête firotin digel du samonan. Lewma zorbey texa kirêkar û kasibkaran Bormayê dixwin ji ber erzaniya bihayê wê. تناكل أكلة طيبة. خانك gelek bi tama û teman demda mirovî germ diket bi taybet evî werzî da tête xwarin û werzê germayê nahête xwarin. Bi tinê zistanê tête xwarin ji ber ku seqayê sara û mirovî germ diket. Her wesa xarna Borma bûye diyardek di nava civakê Mosulê da ji ber ku sedemê bab û bapîran ev xarne hebûye û nûke gelek qesta evê xarnê dikin da ku yadgariyên zarokîniyê vegerînin demê digel babê xwe dihatin û Borma dixar. البرما من الأكلات الموصلية القديمة، البرما، الحمص، القلي. Borma ji xarnên Mosulê kevne wekû qelyê nîskê û teşrîb û kebabê. Eva xarnên kevnên Mosulê ne li ser demê bab û bapîrên me ev xarne hebûn. Ez zarok bûm babê min em înayîne vî cihî li taxê babê cedîd. Heş ewî demî me ev xarin xarin. Nûke zarokên me heza vê xarnê heye li demê spêdê. Mus'ab mawê zêdetirî 17 salan e ew xarna Borma di werzê zistanê da amade diket. Lewma nûke xaringeha wî rojane xelkekê êkcar zor qestkenê. والله البرما هي عويل وحبية Pêkhatiyên xwarina Borma, fasolya sora, alînûk, nîska reş û hestiyên guştî ne. Evan pêkhateyan dê danîne ser agîrekê kêm, maşallah gelek baş e, xelkekê zor qestamet dikin ji ber ku xarineka werziyê zistanê ye. Xarna Borma beriya pitirî 105 salan dihate durustkirin di werzê zistanê da û xelkê Mosulê dixarin û bi taybet demê sehariya her wesa ne bi tinê li xaringehan dihate amadekirin, gelek jinan jî ev xarne li mal durustkirin û ji bo têşta spêdê. Kawa Emerdengê Emerîka, Mosul.